Dema we xweş be guhdarê Van FM ez bi we re me Lorîn Sebrî di xelekek nû ya bernameya Kolan. Waneyên taybet bandoreke neyînî li ser asta perwerdê û fêrkirina xwendekar çêdike. Ev jî tê wateya ku lawaziyeke mezin di navbera sîstema fêrkirinê bi giştî û asta xwendekar bi taybet heye. Mamoste Xada dibîne ev perwerde şaş e. Bi şekil am ser perwerda taybet şaş. Dibistan vebûnî ji bo ku zarok perwerda xwe ji destpêkê lê bistîn heya ku bigihî zangîgehê yan bêjin. Li vê derê gelek nakokî derdikevin. Hem jê xwendekar baweriyayî nema bi xwendina dibistanê tê tim mijûlayî na li balayî ji derve bêkengî ez derkevim sem perwerda xwe yî taybet. Lê ev perwerda taybet gelo xwendekar pê girêdayî yan jî derdikev ji dervî kolana şaştîna dikin. Yanî hem tesîra exlaqî jî lê bandora a em bêjin perwerdê jî lê. Ji xwe xwendekar xwe dir dibistanê ji bo ku yek rêbazê bistîne. Yek lê gava dir perwerda taybet rêbazkî dibe û perwerda wî dibistanê rêbazkî dibe nema zanibê li ser kîja tekez bibe. Dema wî na jî gava ji xwe gava xwendekar tişta herî giring jê re dem e. Dema xwe divê li dabeş bike bê kengî bixwîn, kengî derkeve, kengî karê xwe yê malê çêke. Her wisa Xelîl Hisên jî mamoste dibîne ku dema ku kêmasiya perwerdê hebe xwendekar berê xwe dide waneyên taybet. Dersê taybet wek bê di pêvajoyê ê berê di jêm qal dikin û ana jî dema ku dibistan gi bi erka xwe ra be û dema ku mamoste perwerdekirî bin di wê demê de pêwîstî bi waneyê û dersê taybet tune ye. Lê dema ku lawazî ji alî disiplîna dibistana de û perwerda mamosta de hebe, Wê çaxê dibe ku pêwîstî ji alî malbat û xwendekaran bi dersê taybet wê hebe. Her wisa bawerî jî di navbera xwendekar û mamoste namîne. Dema ku dersê taybet bi rastî baweriya bi dibistanê kêm dibe. Jî alî de evaya wek lawazîkê heta dixik civakê bi giştî. Ji ber ku civak giştî avakirina wê di saziyê wê de ye. Dema ku sazî ava bin û girêdan û têkilî di navbera wan de saz bû xurt be, wê çaxê civak saz dibe. Lê dema ku anaka ji dibistana ji xwe perwerde û civak bingeha civakê ji dibistana dest pê dike. Dema ku dibistan lewazî ketê wê lewazî dikeve civakê giştî. Lê çareserî li gorî Xelîl ew e ku danûstandin di navbera mamoste û xwendekar bi zelalî çêbibe. Di vir de bi rastî bergirî jêr dibên. Ji ber ku aneka dema ku ev dersê taybet ku wek bê derî li ber wa bigirin, divê bedîl jêr hebe û bergirî jêr hebe. Dema ku bergiriya jêr deynin û wek bê planan ji bo vêna jêr deynin û wek bê dibistan bigê ew asta ku em dixwazin, mamoste û asta perwerdê, Wê çaxê dema ku vî tiştî qedexe bikin, wê çaxê wê civat vî tişkî yanî bijirîne. Lê dema ku lawazî ji vî alî hebin, wê çaxê civak neçar in berê xwe bidin dersê taybet. Malbat jî dibîne ku sûncê saziyên Rêveberiya Xweser in ku xwendekar asta xwenî xwendinê baş fêr nabin. Cîhatê manî, divê çi pêwîstiya dibistana hebe, vî xwendekarî hebe, karibe ji wan bieminîne yanî. Astengî ji xwe çêdibe di van perwerdê ev ê taybet de. Malbat astengiyê dikişîne û hem jî zarok jî astengiyê dikişînin ber ku hinek jê perê wan a pir wê bidin û hinek jê jî bala wan dimîne wê serê mehê bê wê kengî heqê vê perwerdê bide. Ka wê çi agahiya bigire wê di malbata xwe de bifikire û hem jî wê di xwe de bifikirin û hevalî dirin dewrê taybet wê ew ê jî here ji bo ji xwe re pila bigire. Gelek tevlihevî jî çêdibe û kêmasî jî dikeve heqê wan de. Perwerda taybet jî gaveke şaş di fêrkirinê de ye, nemaze ku ev perwerde asta aborî jî bin dixe. Dersê xisûsî em ji wan re dibêjin. Ew dersana di demekê baş de pêwîstiya malbata ji pê hebû, pêwîstiya xwendekar gelekî pê hebû. Bela ku rewş ne wek rewşa îro bû. Xwendekar pir bûn di refê de, mamoste nediya gelkê dubare bike, mamoste xwe nediêşand. Bes îro di rewşa me yê din de, di îdara zetiyê de ez bi qey ebeden pêwîstî bi dersê xisûsî nabe. Ez ebeden. Pişta wê nagirim, bi rastî weke dersê xisûsî ez gelekî rexne dikim. Xwendekar gine ji dil hij xwendinê bike wê pişkî sistbûn hebe. Bi giştî ne ew bandora mezin, dikarim bê 50% nêvî ye jî. Lê nû xwendekareke hij dibistanê nake ew bi zora xwe wê dersê hefiz bike heta gi mamoste pilayî da têne ji bîr dike. Ne wek ê gi hêza hijkirinê li biha biya gi gelek dubare wextê mamoste di refê cêr dibê bijî bêtir melumet lê dise. Bes ewa gi hefiz bike bi tenê bêj bo pilê na. Ne bandor gelek li xwendekar nake. Bi şekil em gerek rêveberî ser bisekinin. Gerek pişta wan negire, gelek rê li ber wan e heta ji wê bê bigire û negire jî bera zehmetgê têxe gelek wê li ser re vegerin. Di nerîna mamoste Menal jî ku bandora perwerda taybet nagihêje xwendekar tenê lê digihêje hemû beşên civakê. Ew dersê xisûsî xwendekar zanin piştî nîro wê herê di refê de gelkî şiz dibe, baldariyê nake û heta tadê digihîne hevalê kêleka xwe jî. Ê wî na û zanî ge her malê yek hey jêr dubare. Ji xwe vaya gijî baliyê madî dijî. Tadê li navbera xwendekarê malbata têr û feqîr jî gelekî cudahiyê çêdike ku îro bi zora pera xelk jêhatî dibin xwendekarnî û xwendekarnî li dawî jî dimînin. Ev jî gelekî zehmetî heye. Ferîde Brahîm, cîgera Desteya Fêrkirin û Perwerdê, dibêje biryar berî du sala hatibû girtin û di hundirê herêma Cezîrê jî hat pêkanîn. Biryarê Desteya Perwerde û Fêrkirinê berî du salan hate dayîn ku ev navendên taybet ê ku menhacê an jî materyalên rejîma Sûriyê tê de tên dayîn, biryar hate girtin ku ev navend hemû bêne girtin. Hewldan di aliyê rêveberiyê me de yê dibistana ji hemû bajara tê kirin, çi navenda ku vekiribê wek enzarekî jî hişyariyeka nivîskî ji ware tê şandin, bi rêbazekî qanûnî wan hişyar dikin, lê heger ku li ser vê biryarê nesekinin êdî îcraatên qanûnî weke niyabê mehkeme û doz li wa tê rakirin. Û Ferîda dibîne ku ne tenê ew berpirsyar in, civak jî pêwîst e ku bi erkê xwe rabin. Niha jî deh navendên wisa di mehkemê de doz li we hatiye birîn. Yek jî Rîsalê ye, Alan e, deh navend doz li we hatiye rakirin. Û ji bo vê yekê yanî em hewl didin çiqas hişyariyekî jî niha di rêya we de jî bidin van ev kesê ku vekirine. Em naxwazin dilmayîn di navbera me û xelkê me yên vê herêmê de çêbibe lê Weke hişyariyekê min didin we, biryar dema ji rêveberiya xwe ser tê derxistin, hêviyê me ew e ku miletê me jî pêk bênê. Em nehêlin ku mehkeme an jî di rêbazên qanûnî de bêne çareserkirin. Hewldanên rêveberiya xwe ser îro danûstandinê bi rejîmê re tê kirin ji bo ku vê minhacê rêveberiya xwe ser bi awayekî fermî bidê qebûlkirin. Hewldan pir hene ji bo vê yekê. Yanî ji 2011 heya weke niha ev minhac an jî materyal di dibistana tê de têne dayîn. Hedef jê ew e ku ev pêkhateyên vê herêmê bi awayekî serbest, bi awayekî demokratî, bi awayekî ku bikaribin bi zimanê xwe fêrî çanda xwe, fêrî fêrî materyalê xwe bi zimanê xwe bibînin. Guhdarê Van FM em gihiştîn dawiya xeleka xwe ya bernameya Kolan. Heta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.